Ev e cihê serincê ye bi rastî. Berê xwe bikenî kesûkarên DAIŞ'ê li Kempa Holê ku bi 10,000 endaman pêk tên, bi mejiyê DAIŞ'ê hêşta kar dikin, hewl didin bi hîviya vegereyana DAIŞ'ê ne. Hikûmeta Iraqê dînîte Kempa Cede hewl de tevlî civakî bike. Lê qurbaniyên destê DAIŞ'ê temîj dike. Bi sedhezaran awarên Şingalê navegerine ser mal û halên xwe, rêkeftin jî heye ya asayîkirina rewşa Şingalê. Bi sedema ku rewşa emniya wê deverê ne binecî ye gelo ev îzdîwaciyet e li teamulkirinê li gel dû van pirsan çawa ye? Diktor Viyan Dexîl ew endama Parlemanê Iraqê ye niha li Bexdad gel me ye. Diktor e dema te baş be. Êdî înana berdewam ya kesûkarên DAIŞ'ê li Kempa Holê bû ced'e. Gelo tu vê prosesê çawa dibînî? Mebest di vê prosesê çi ye? Belê gelek spas. Em hemî zanin ev e çend saleke ziyatr ji du sê sala hikûmeta Iraqê dest pê kiriye ew kes û karê DAIŞ ew ê li muxeyema Hol neql dikin tînne muxeyema Ced'a li Mûsilê. Teb'an ji bidayetê me gotewe ev e tiştekî metirsî ye ser jiyana xelkê û li nefsî wextîş tiştekî gelekî nexweş e û birînê timeyê êzidiya û heta ew ê dî ew ê zehiyê DAIŞ bûn dîsa nwê dikin. Belam diyar e siyaseta hikûmeta Iraqî ye ke mefrûz bû li nefsa wext muhawele bike tiştekî bo van ew xelkê zerermend bûn ji destê DAIŞ weka êzidiya ew qîç û jinêt êzidiya vê heta niha nedixweyane. Melefa wan vekirba û muhawele kirba ka wan vegerînê, muhawele bike ew xelkê me ew ê li kempa heta niha eve deh sal e li van zirûfa vegerne Şingalê, îtîfaqî ya Şingalê cêbicê bikin, emn û emanet hebê ew ew hêzê di xerîb ji Şingalê derînê, emanetek çêbibê, avedankarî hebê, ne ji nû bêtin xelkê Ewaîlêt yan kesûkarê DAIŞ ji muxeyema Hol bînne muxeyema Ced'a. Teb'en heta niha teqrîben nêzîkî 10,000 kes li muxeyem Ced'a yan ji muxeyem Hol hatîne û isbû'a du isbû'ê ji niha û pêş 157 aîle gehiştin yanî teqrîben 625 kesî dike hatin li van du isbû'a. Ev hemî efkarê wan heta nûke DAIŞ'î ne yanî ev deh sal e li muxeyem li hola fikra we wê fikra wan wê çi bê. Ew jinê dike li Mûsilê û li Şingalê wisa xelkê ê sivîl eziyet de ew in nefsa wan li muxeyem li hol niha vedigerine Iraqê. Ew zarok teb'en heta umr umrê 17 sal dibêjine wan zarok baş e yekek ji emrê wî Emrê wî 16 yan 15 yan 14 yan 13 ev eşbal el xîlafe bûn li wextê DAIŞ. Bi mane fikra wan, tesmîma ew ê wan hemî DAIŞî ye. Ez niha bînim li muxeyemekî deynim. Teb'en hikûmeta Iraqê em hemî zanin û taybetî Wizareta Koç û Koçberan ew îmkaniyat nîne xesil demax bo wan çêke û wan vegerne careka dî. Însanê tebîî çunke DAIŞ ne mecmûeke herbî bû yan mueskerekî herbî bû. Ew fikreke, fikrekî xeter e ser hemî mujtemeyî. Noke ev e hemî evêt noke li vê derê. Heke sibe dûz be çûne ewaîlêt xwe, teb'an ewaîlêt wan jî wan navên bes heke çûne nav xelkê ev e kî nabêje careka dî dê Belê belê doktore helbeta pirsa min jî kêk ew bû gelo hikûmeta Iraqê di şiyan da heye ev van xelkê ku bi 10,000 kesan tu dibêjî heye careke din vegerîne nava civakê zîhniyeta DAIŞ'ê jî bîken tu dibêjî îmkaniyat nîne û dixwazin vana tevlî civakî bikin di nava civakê de careke dî biguncînin. Yani bi vî awayî tu zanî jî DAIŞ hêşta heye metirsiye hêrişan encam didet grûpên yên çekdar hene. Kewata di vî çarçovî de rewşa emniya deverê em şên bêjin gelo êdî metirsîdar e? Wellahî bi dîtina min metirsîdar e çunke em ev xelke ev ê vî fikrî yê îrhabî li mêşkê wan e em tînin li vê derê datînin û em dibin nêv xelkê. Heta niha qiyadatê DAIŞ hindek heyne li van devera. Fe em vî xelkî jî nav wan de deynin ev e kareseteka mezin e. Teb'en hêşta 21,000 kesî dike dê li muxeyem hol heyne ew jî dê wan înin. Aya hikûmeta Iraqê ev hemî echîze heyne? Van îade tehîl bikin û xesil demax bo wan çêkin ke vegerine însanê tebîî. Sualê herê serekî, wextê DAIŞ hate Mûsilê û Tilefer û Şingal û okê Êzidî kuştin, Fileh kuştin, belam xelkê dî ne baz dan. Baş e boçî eve çûne muxeyem li hol? Boçî wekû êdî ne neçûne derê dî yan li malê xwe man çunke eve ev ewailêt êt muxeyem hol hemî îlaqeka mubaşir hebûn li gel DAIŞ yan jin û aîlêt êt qiyadatê DAIŞ bûn. Bi me'na fikrekî kamil heyne ser DAIŞ noke ezî wî fikrî muteterif în me careka dî nav civaka û nav Xelkê Mûsilê. Eve metirsiyeka geleka mezin e. Kewata alternatîf çi bû gelo? Bedîl çi bû? Eve çawa ev pirsa hat ba çareserkirin? Heke bi vî awayî neba. Dîsa careka dî. Wellahî efwen. Eger bi vî awayî çareseriya vê pirsê neyête kirin, bi deh hezaran kes û karên DAIŞ'ê ku Iraqî ne, çawa bête çareserkirin? Bi dîtina te bedîl çi ye? Alternatîf çi ye? Ew ewelen ewelen lazim û lazim bû me heqê zehaya bide wan. Ez bidime wan paşî ez binêrim li heqê ew ê îcra me kirîne. Heqê zehaya, heqê êzidiya, heqê xelkê Mûsilê ew ê gelekî ji wan hatine kuştin li destê DAIŞ. Me heta noke heqê van nedaye. Heta noke xelkê me di aware ne. Heta noke baş e. Hendek muxeyemat me heyne li Hewlêrê Hesen Şam û Xazir û ew ma ew jî xelkê van deveran e boçî ew ve nagerihin heta nûke çunke nikarin. Tiştekî dî gelekî giring ev zarok e kî dibêjin Iraqî ne ma em hemî zanin çi çêd bû li nêv DAIŞ. Ewelen DAIŞ ne bes Iraqî bûn DAIŞ cinsiyatê dî jî hebûn cinsiyatê xerbî hebûn û erebî û asyewî. Û û mesele kirîn û firoştina jina gelekî hebû nêv wan de. Kî dibêje ev zarok e, ev ê noke me îna ye, Iraqê. Wan dibêjin Iraqê ne kî dibêje babê wan Iraqî bûn. Ma eve jî pirsiyarek e. Aye hikûmeta Iraqî tekîd kiriye ev zarok e êd Iraqê ne? Nexêr. Ê tiştê hemî giring ew ew ferîqê çin bo wan tedrîs dikin yan sistemek bo wan datînin. Ne ew ferîqekî gelekî mutexessis e bikaribê bi şeş meha fikra vî şexsî bigorê ke eve deh sal e muqtene ev vî fikrî. Bi şeş meha ez ê fikra wî gorim û ez ê bêjime ke Belê belê doktor bêguman ew cihê serincê bû kî dibêjît eve zarokên DAIŞ'ê ne. Xelk jî tehemula van nake. DAIŞ'ên Iraqî ne yanî bi eslê xwe ji Iraqî ne ver jî pirsekê girîng bû te azirandî. Em ê behsê rêkeftina Şingalê bikin. Bi sedhezaran xelkê Şingalê di nava kempan de ne. Rêkeftina Şingalê heye. Weke te gotî bi dehhezaran Erebên naverasta Iraqê parêzgehên Sunniyan di nava kempan de ne bi sedema rewşa xerab navegerine ser mal û halên xwe. Demekê de kesûkarên DAIŞ'ê têne vegerandin bo Iraqê. Ev ê îzdîwaciyetê, teamulkirinê digel vê melefê tu çawa dibînî gelo? Iraq bêhtir muteessir e bi siyaseta duwelî yan siyaseta dewrûber ne ne mesleheta xelkê xwe bi rastî. Îtîfaqiyek heye li nêva terefê ê Sûrî ke museytir in li ser ew cihêt muxeyem hol û ew tê de wa hikûmeta Iraqî. Li vê îtîfaqiyê divên van xelk bigerênin. Bes Iraq fikra Dewleta xwe nekir wextê vê îtîfaqeyê kir. Ne got baş e eve hemî xelkê DAIŞ mefrûza bêne muhakemekirin ser ege tawanbar in, bêne muhakemekirin ser ew tawanê dika çêkirîn. Baş e sualek heye ew zarok yan jin îhtîmale berî bûn, îhtîmale heqê wan nebê babê wan çi kir. Baş e heke heqê wan nîne bo çî li muxeyem li hol in eve eve deh sal e. Kanên muxeyem li hol jî du sê lêvel in. Heyne lêvelek heye gelekî di xeter in. Ew ê di qiyadat in. Jin û mêr û zaro tê de ne. Baş e. Hikûmeta Iraqî zanê ji kî lêvelekî bînin. Heyne xelkê tebîî ne bes wek sijneke li wê derê ne û heyne qiyadat in. Heyne hiqdek heye ser hikûmetê. Baş e ew xelkê DAIŞ ew ê deh sal e li wê derê. Ew zaroke ew ê emrê wî Du sal bûn û ke emrê wî 12 13 sal e. Belê diktor e. Heqdek nîne ser hikûmeta Iraqê bê vê derê û zanê wê çi lê kin. Ev e muşkilê ye. Hekem vegerine rêkeftina Şingalê. Rêkeftina Şingalê rêkeftinek bû nêva hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistan heta nû ke 5% ji vê îtîfaqê nehate tetbîqkirin û ev e. Xarîtet terîq bû, ev rêgayek bû, planek bû bo hêminkirina vê minteqê belam diyar e siyasetek heye nahêlê ev minteqa hêmintir bê. Doktor Viyan Dexîl, endama Parlemanê Iraqê li Bexdad germe bû. Gelekî spas doktore.